Ev Sinêlê 14 salî ku li nav çekdarên Daiş bi navê Ebû Ebdurrehman hatibû navkirin. Ew digel nêzîkî 100 Sinêle û zarokên dî ku 40 ji wan ji gundê wî koçû bûn, meşqa duheyvî di nav serbazgeheka çekdarên Daiş de kiriye. Em birine Tilehfer mehekê û em ji dayikê me wir jî em jî qut kirin. Ez heft mehan ji dayika xwe qut kirin. Ez mehekê çûne Silûk û mehekê li Tilabiyet bûn û mehekê li maleke dî de bûn û em çûne Reqa. Li Reqa nû meesker li wir tedrîb me kirin di meha. Xiştê meşiqkirinê li serbazgeha Reqe ji danê spêdê dest pê dikir û heta nobedariya şevê jî yê berdewam bû. Tedrîba wan saet 8 sibehê ta heştê bû heta saet 8 heta 12 derzwê Quranê wan dane ber me û saet 12 heta 12 heta 5 a silahê û bazanê û zehfê û wan bû û saet 9 me wacib digirt. Du doj me bûn, du doj wan bû me silah dane ba me. Li ser zikê me re baz dan û me ser van derê dixwe min meşiyan. Çima nikaribe telqa nêv nigên me didan. Dayika wî xemên mezintir hene, çunkî ew digel du kur û kiçeka xwe derbas bûyne, lê çarenivêsê hevjîn û du kurên wê diyar nîne. Hêşta serhatiya girtina wan li gundê Koço û paşî veguhastina wan bo bajêrê Reqqel Sûriya di bîrdanka wê de bîreweriyên xemnak in. Em birine mueskerekî mezin. Em 500 jin bûn. Em 15 roja li wî mueskerî man û dûra navên me xwendîn. Her roj neh dehek ji me derdanîn birin. Û dûra piştî hingê gotin gomê zaroka ji we bên. Me got zaroka ji me me bên, em ê bi zarokê xwe re bên. Got hûn ê bi zarokê xwe re çine mueskerekî. Em neh deh jin bûn û dor 20 zarwa bû. Em birine mueskerekî. Em danîn, got hûn ê xwarina wan çêkin, hûn ê şoştina wan kin. Me got ê qenc e. Em di roja li gel zarokê xwe bûn, em jî qut kirin. Em birine ba waliyekî. Ez pênc heyval ba wî walî bûm, ez û du hevalê xwe. Û em dîsa birine maleke dî du heyva. Em ji wê jî deranîn, em birine heke dî ji ber teyarê. Zarokê dî yê malê ku salekê ji birayê xwe biçîktir e, li pişt dayika xwe xwe veşartibû û ji meşiqkirinê derbas bû. Ez û birayê xwe em jê qut kirin. Reqa em birine ba em birine Heleb ez û dayika xwe. Ez li ba waliyekî bûm, min şoxilê wî dikir, min wereqa çê dikirin, min nivîsîn. Ez jî li ber dêrî bûm, min nedihêla li ewam derbas bibin, min dihêla yê dewlê derbas bin. Wî got li ber dêrî ba heriziyê bike. Mîna gelek xêzanên dî, hindek endamên vê xêzanê hêşta çarenivêsê wan diyar nîne. Ew li benda rojekê ne, hewalê derbasbûna endamên xêzana xwe girtiyên destê Daiş bibihîsin. Ew kesên nav destê çekdarên Daiş derbas dibin, her êk ji wan xwedan çend serhatiyekên xemnak e. Ku bandorî li ser jiyana wî ya dahatî jî heye. Lewma ew pêtivî serederiyeka taybet in. Da ku bişên wekî mirovên normal jiyana xwe derbas bikin. Eyûp Nisrî Rûdaw, Kempa Rwange.